Ciwanekî Kurd xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku niha li Şama paytexta Sûriyê dimîne, rastî nexweşiyeka metirsîdar hatiye û pêwîstiya wî bi neştergeriyeka bilez heye û ji ber bilindbûna nirxê wê neştergeriyê ew malbat di rêya arkê re banga alîkariyan dike. Ciwan Osman temen 19 salî rastî nexweşiyekê hatiye û pêwîst e madeyeka nava hestiyan an ku neqîl îzam jê re were dabînkirin û çandin. Me îsaf kir Helebê misteshfê Cama li wê derê toxtora se kir, dîrase kirin û nexweşiyê gênde netîceyê ku fiqr dem le musenna yanê nexweşiyê xwînê ye. Çi qasan xwînê didinê ew xwîna dibe av. Niha teqrîben 150 tûr xwîn û sifeyhat me dayiye me feyda ku firinkî jê nediye. Ku dermanê xwe li vir tune gwînê herin Şam. Navê kurê min Ciwan Osman e û navê min jî Ehmed Osman e em ji Efrînê ne. Bavê Ciwan dibêje ku ew neştergerî bi bihayê 3 milyon lîreyên Sûrî ye û serbar dike ku ji ber derbederiya wan ji Efrînê berv deverên lê derdora Helebê rewşa wan ya darayî gelekî xerab bûye û bi rêya arkê dengê xwe digihîne hemû rêxistinên mirovî û kesên xêrxwaz da ku alîkariya wan bikin. Musteshfa Menar li nêzîkê Ruknedînê li wê derê em çûn me pirs kir got em çê dikin got 3 milyon wereq dikelifê. Va emeletê zer'a niqî 3 milyon wereq dikelifê ya Allah sowed 3 milyon wereqê kê ji ku werê? Em li ser hedîdê man tişt bi me nema. Yanê ez umîdê xwe dikim xêrxwazê alemê gi alîkariyê me bikin me ji vê tengê derxînin û em heyatê va şebî umrê xwe dew neh salî. Umrê xwe dew neh salî ye ewelî umrê gêndiye em ji vê halê em xelas kin. Hêvî û omîdên ciwan jî dimîne ku rojek were ji êş û azarên xwe rêzgar bibe û careka din bi tenduristiyeka baş berdewamiyê di jiyana xwe de bike.